Kurdistan yan neman, em Kurd li seriya xwe man. Bo Kurdistana rengîn em tev jê re bûn qurban. Kê ev stran gotiye, kê nebîstiye temaşevanên hêja? Ev strana rehmetî Seîd Yûsif e. Di salên heftiyan de gotibû. Berî şeş salan weke niha tê bîra min dema ku hunermendê mezin Seîd Yûsif li Îstanbulê li nexweşxaneyê dihate dermankirin me deqe bi deqe rewşa wî dişopand. Min her telefon dikir ka rewşa wî çawa ye bi rastî me meraq dikir. Mixabin roja 26 Şibata 2020an koça dawî kir. Ez xwe gelekî xemgîn bûm weke her kurdekî. Seîd Yûsif ku weke Mîrê Biziqê jî dihate naskirin, di 73 saliya xwe de koça dawî kir. Ew xwediyê stayleke taybet ya muzîkê bû. Wî hem bi xwe gotin dinivîsandin hem jî muzîka wan gotinan çêdikir. Gelek stranên wî di nava Kurdan de bûn trend weke Qamişlo bajarê evînê, Oy felek, yan Kurdistan yan neman, çawa tê herê min li vir bihêlê, can da, mala we li cem mala me ye û bi dehan stranên din. Cara yekemîn min ew sala 1995 an li Almanya li bajarê Bonê dît. Mirovekî gelekî gentleman bû, sohbet xweş bû. Gotin hazir bû ez vê ji we re bêjim. Me got nabe em îro bavê Zoro Seîd Yûsif neynin bîra xwe. Bila careke din Serê malbata wî sax be, rehma Xwedê lê be, li beşekî li muzîka Seîd Yûsif temaşe bikin. Belê çanda na çanda Kurdî a herêmê a Kurda ye yani. Yusufin kurê wî ye, malbata wî ye. Çûne ser gora Seîd Yûsif û wî bi bîr tînin. Weke min got sala 2020an 26 meha Şibatê li Îstanbulê li nexweşxaneyê jiyana xwe ji dest dabû lê salane weke vê rojê diçin ser gora wî û tînine bîra xwe.